Eril şiddete karşı korunmasını güvence altına alan Komela Mafê Mirovan rapora xwe ya sala 2016 ya binpêkirina mafê mirovan li Herêmê eşkere kir. Serokê Komela Mafê Mirovan ê Amêd Racîbilîcî daxuyanî xwend û dasanîn piştî hewildana derba leşkerî binpêkirina mafê mirovan pir zêde bûye. Hat destnîşankirin ku li Herêmê 46,209 bûyerên binpêkirina mafê mirovan pêk hatine. Ji kuştina sîvîlan heta desteserkirinê, îdayên îşkenceyê, qedexa derketina derve, her wiha qedexa serxwepêşandan û civînan, asangiya ser hizr û ramanê, şîddeta ser jin û zarokan di nav vê reqamê de ye. Li gorî rapora İHADê di şer û pevçûnan û operasyonan de 456 hêzên ewlekariyê, 816 endamên PKK û 451 sivîl hatine kuştin. 6806 kes hatine binçavkirin ku ji wan 1742 kes hatine girtin û 42 kes ji wan zarok in. Dîsa hat gotin ku 647 îdayên îşkence jî pêk hatiye. Her wiha dema dirêj a binçavkirinê jî hatiye destnîşankirin ku ev bi serê xwe îşkence ye. Di raporê de girtina siyasetvanên Kurd jî anîne ziman û hatiye gotin ku ev xespkirina îrada gel e. Dîsa hat destnîşankirin kir 105 zêdetir dezgehên ragihandinê hatine girtin, 131 rojnameger jî hatine girtin. Di heqê 129 rojnameveran de jî lêpersîn hatiye destpêkirin. Rapor bala xwedayê ser rewşa girtiyên girtîgehan de jî hatiye gotin ku di girtîgehan de îşkence pir zêde bûye û 323 hevî giran 900 zêdetir girtiyên ku rewşa saxlamiyan pir xerab e nehat girtîgehê de ne. Racîbilîcî derbarê rewşa mafê mirovan da ji bo deng Amerîkaya hizr û nêrînên xwe wiha anî ziman. Zanim pêvajoyê 2015 de dest pê kir, şer dîsa dest pê kir, du de jî rewşa awarte hat îlan kirin. Ji vir de gelek pênlêkirî mafê mirovan zêde bû. Avanê hene jî ew me tespît kirine yani ew ku me tespît kirine ew ku em gihîştêne ew ku kesê ku serî nastiniye. Xecican Farqîn, deng Amerîka, Amed.